ezîz, dibê yên dixwazin ruh û hestên kurdewarî, taybet helbestvanê kurdên Swêda berê fehm bikin, dibê eseyî berhemên helbestvan, nivîskar, prozaîk, dramaturg Barî Bala bixwînin. Barî Elî Paşa navê wî yê wêjeyî Barî Bala ye. Ziman û hestên helbestvan û çîrokên wî pir zelal û paqij in. Min wexta ku carê yekem helbesta Barî Bala xwend, şireta wî ya efrandarî min zinde girtî hişt. Min jî qey ya dilê min dibêje, gotinên min dibêje. Di efrandinên helbestvan de motîva miletezî, welatezî, dostnasî, evîntî û rastiya jiyanê cihekî fireh digire. Dema mirov berhemên Barî Bala dixwîne û babetên wan analîz dike, mirov dibîne ev zimanê berhemên wî wek efrandinên gelî, wek gotinên pêşiyan, dewlemendiyan folklorî, rastiya jiyanê, şerê xiravî û pakî, xweşî û nexweşî, felsefeya jiyana wî nîşanî me dike. Di berhemên xwe de Bariyê Bala pesnî delaliya helalî û xebateziya jina Kurd, mêrxwasî û comerdiya mêrê Kurd dide. Ewî gelek helbestan ji bo zarokan jî nivîsiye. Helbestên wî hestiyar in, tije êş, derd, kul û keser, hezkirin e, mirov danêr re dikevgere. Ev xetên ji helbesta wî ax bê welatî, bê welatî dil disote. Jana welêt, êşa welêt ez helandim kirime rijî, xerîbiyê de ez keribîm hêsra çavê min kirine tijî. Yan destpêka destina dayikê de helbestvan wiha dibêje, Resûlê Xwedê qîmetekî gelek bilind te re daye dayê. Timê gotiye cineta Heq bin piyê dayika de ye. Bes evdekî şîrhelal û xwediyê dilê rehm dikarî wisa binivîse. Ew her wiha wek xemkêşî û derdkêşî gelê xwe ne nêrî ku dûrî axa kal û bavan e, ev bûyarên trajîk ser gelê Kurd re derbas bûne, tefrandinên xwe de bi rih û hestên kurdewariyê dide ber çavên xwendevanan. Hezreta helbestvan e gelê Kurd yekbûna xwe çêbike, ji ber ku bes bi yekbûna xwe dikare azadiyê dest bîne. Çawa min êdî got mijareke wî ye ya pirhezkirî motîva welateziyê ye. Her çiqas jî helbestvan dûrî axa kal û bawan e lê bona azadiya Kurdistanê herdem xemê dikişîne û dikevgere. Lema gelek caran helbestên wî evqas şev hatin. Tim dinalim tim dizêrim boy te welat bê pişt im bê pergal im dûr im welat him sêfîl im him sêvî me bê par bê war dayika min î ez ewledê te me welat Şeref, namûs, zar zimanê min î welat. Sirra hesin sî stara min î welat. Wek te bilind, wek te şîrin tiştek nîne, gula bînî ez gulwanê te me welat. Helbestên wî wek kilam têne lorandin. Barî Bala 1937 ê salê Komara Ermenîstanê nahiya Masîsê gundê Demîrçî di malbeteke kurdî adî de hatiye dinê. Bavê wî sala 1943 an di şerê cîhanî ya duyamîn de çawa şervanekî egît şehîd dikeve. Dayika wî Qaza Evdo pey mirina maxiyê xwe heft zarokan, şeş kur û qîzekê di telî û tengasiyê de xwey dike. Malbeta Barî Bala gelek dijwariyên jiyanî dîtine. Dayika Barî Bala sala 1982 de diçe ser dilwaniya xwe. Birayê Bariyê mezin Hecî Mihemed Emîn wî mezin dike. Ew mirovekî pir dîndar bûye. Bariyê Bala sala 1958 de dibistana navîn xilas dike û bajarê Êrîvanê de di Zanîngeha Dewletê ya Pêdagogiyê ya ser navê Xaçatûr Abovyan di para dîrok û fîlolojiyê ya bi zimanê azerî de tê qebûlkirinê. 1963 salê zanîngehê temam dike. Dibe xweyî xwendina bilind û dereca dersdarê dibistana navîn distîne. Çend sala pey hev ev dibistanê di navîn de karê xwe ya pedagogiyê dimeşîne. Sala 1970 salê de bajarê Êrîvanê de Zanîngehê Dewletê ya Dersdarhazirkirinê çawa rêvebirê Kabîneta Dîrokzaniyê kar dike. Sala 1975 salê nehîya Masîsê de serokê dibistana navîn paşwextî hema di vê nehîyê de dîrektorê malhebûna gundîtiyê de tê kifşkirinê. Ev salê di dirêj nehîya Masîsê de serokê beşa perwerdeyê ya dibistanê navîn de kar dike. Şerê Qerebaxa Çayê re girêdayê 1989 salê ew jî tevî hemû Kurdên misilman ji Respublika Ermenistanê dertê û tê Respublika Azerbaycanê. Di bajarê Bekuyê de di nahiyê ye ser navê Nerîman Nerîmanov de dîsa wek rêvebirê dibistanê navîn de dixebite. Piştî salên nodî ev digel malbeta xwe derbazî paytextê Qazaxistanê Almatayê dibe û heta niha li wê derê dijî û bêginî tevî karê civakiyê dibe. Barî Bala serokê rûspî saziya Kurdên Qazaxistanê ye. Ew wextê ku şagirtê dibistana navîn bû helbestê zaroka dinivîsî. Helbesta wî ya ewlin 1957 salê bi sernivîsara Dayika min di rojnama Riya Teze de hatiye veşandinê. Ev şûnda helbestên xwe ser mijarê cûre cûre dinivîse. Piraniya helbestên wî di rojnamaya Riya Teze, Dengê Kurd û Jiyana Kurd de hatine çapkirinê. Ew di radyoyên bi zimanê kurdî, rûsî, azerî û ermenî de hatine veşandinê. Her wiha di kovar û rojnamayên van zimanan de hatine veşandinê. Barî Bala xwedanê şeş pirtûkên neşirbûyî ye. Pirtûka wî ya ewlin 1974 ê salê di Respublika Ermenistanê bi navê Dinya Min ya di da 1994 ê salê di Respublika Azerbaycanê de bi sernivîsara Ku de herim pey re pirtûkên bi sernivîsara Dîlbera Min sala 2008 an, Dayik sala 2009 an, Kulîlkên Neçilmisî sala 2011 an, De Bûyar sala 2012 an hatine çapkirinê. Hêjayê gotinê Gudarên Delal her çar pirtûkên yên daviyê Weşanxana Zengezorê Qirgizistanê hatiye çapkirin. Pirtûkeke wî ya helbestan li Dahokê ya Herêma Kurdistanê hatiye weşandin. Pirtûkek bi zimanê rûsî ya Edînokî Golûb sala 2014 û daviya sala 2015 berewika Bariyê Bala Zerdeştê Kal bi berpirsyartiya werger xanima Nûra Emerîk Serdaryan hatine weşandinê. Çawa min got mijarê helbestên Bariyê Bala cida cida ne. Lê helbestvan helbestên xwe de hîmlî li ser mijara welathizî, hub û hezkirinê disêwirîne. Em hestên wî yê welatparêzî di helbestên wî yên ser Kurdistanê de gelekî fire û zelal dibînin. Vî helbesta xwe de boy welatê xwe yê bindest dikevgire, dişewite, lê azaya welatê xwe yê Tarîstanê de jî hela hê nabîne. Helbesta Ax Felek de jî ev dîsa boy welatê xwe dinale, dikele, şev û rojên wî dibine ax û keser. Ax Felek, wax Felek, bê îtbar Felek, em siyar tu peya te nagirin Felek, em hene em dijîn dizêrin Felek, carekê rehê me bikene Felek. Ev ji Xwedê hêvî dike wekî feleka bê îtbar bila carekê jî ber bi Kurdê belengaz bizivire. Helbesta bedeva Kurd da ev bedeviya jina Kurd ji avê paqijtir û gulê bîntir divîne û bejna xwe pêş wê ditevîne. Ez ji te re av nabêjim, tu ji avê zelaltir î, ez ji te re gul nabêjim, tu ji gulê zehf bîntir î. Helbesteke xwe de ev bi dilekî pirxeder bang mirovê ciyanê edlayê hez dike. Dinê gişkî bidine min da ez ê bikim hevar gazî zimanê min mekin inda ez ê hemiya bibim razî. Helbestvan parek helbestê xwe ser janra rawekirinê nivîsîne. Çawa edebiyata hemû gelê dinyayê de issa jî edebiyata gelê kurd de nivîsare him kem de him jî nû de ev janra gelekî hatiye xebatê. Klasîkê edebiyata kurdî Elî Herîrî, Melayê Cizîrî, Feqî Teyran, Ehmedê Xanî û helbestvanê Devrana Nû Cegerxwîn Hejar, Wezîrê Nadirî Qaçaxê Mirad, Elî Evdilrehman, Seîdê Îbo û gelekî yê mayîn di wê janrê de kar kirine. Barî Bala jî ser hîmê motîvê wê janrê qelema xwe ceribandiye û gihîştiye armanceke pir berçav. Helbesta ku rewayê dayika xwe kiriye dibêje, Qasidê Xwedê qîmetekî gelek mezin te re daye. Tim gotiye cineta heq binê piyê dayika te ye. Ew wê helbestê de ji dayikê meztir tenê Xwedê dibîne. Pêştir bavê çok vedide û axa wê tewav dike, ziyareta here muqedes hesab dike. Eyana wekî edebiyata hemû gelê Tojhilata Navîn him nivîsar de him jî zargotinê de janra beyta cîkê herî ferz û berçav digire. Helbestvan di vê janrê de zanebûna xwe ye gelek kûr û kardar bi kar aniye. Beytêt ku ber pênûsa wî derketine li ser çend para têne parvekirinê. Beytêt siyasî, welatezî, torewî, lîrîkî û hep hezkirinê û yê dimayîn. Delalê min lekema, ser dilê me lekema, hemû welat bûn aza, welatê me kêra ma. Bêje kurêm dibar bêje, mitaleke paşê bêje, dinya milkê Silêmîn e parê hide paşê bêje. Helbestvan herwiha salê dirêj ji nava gelê Kurd hezarî zêdetir meselê kal û bavan, metelok, têderxistinok, zûgotinok û pêkenok berav kirine. Ev hetanî nal tu cî nehatine beşandinê. Cî gotinê gudarên delal ku helbestvanê me yê delal sala 1996 kebaniya mala xwe yê pereskirî winda dike. Ev ji rebî jorîn dixeyîde, dest ji nivîsarê dikişîne û hedê xwe tenê nav xem û xeyala de derbas dike. Lê bi alîkariya dost û xêrxwazê xwe, bi piştgiriya hogirê xwe yê pirhezkirî Şamilê Esker, Kinyazê Îbrahîm, Huseyînê Kurdoglû û Ehmedê Hepo bi halekî pir giran evî ji rewşa hezinî û sevdeseriyê derdixin. Belê, ev qeziya giran derbeke mezin dide bariyê bala. Lê piştî demeke dirêj helbestvan him bi xwe zarokên xwe we girê dide. Çawa xwe helbestvan dibêje dîlbera min du evled, du zilam, Elî û Anar diyarê min kir û çû dinya heq. Pey mirina kebaniya xwe, helbestvan hest û agirê dilê xwe dubare dide kaxezê. Ewî poema xwe Dîlbera min diyarî xanima xwe evîna xwe ya bêhed Dîlbera Bala dike. Helbestvan Barî Bala di pirtûka xwe de Dîlbera min de dinivîse. Xwedayê mezin qurna çardan de dîlbereke nazik bona helbestvan hozanê mezin Feqî Teyran lê qurna bîstî de dîlberek bona min xuliqand. Evî mîna xemnekê nîşanê min da û zitirekê stand. Feqî Teyran heta dinya xwe diguhêze navê dîlberê dike behra qelema xwe, dike sîmê tembûra xwe lê dide. Belê, felekê dîlbera helbestanê me yê delal jî ji wî stand. Lê poema dîlberê de wî bi poezya nexş û awazeke nuh xuliqî. Helbestvan di poema dîlberê de evîneke paqij, zelal û bê sînor dide ber çavê xwendewana û hest û hezrên helbestvan yên evîndarî mirova zinde girti dihêle. Hey dîlbera min e canê, me sond xwaribû bi Quranê, em tev herin Kurdistanê, min neqete, gelek zû ye. Em di miqala nivîskar helbestvan û lêkolînerî edebiyata kurdî Eskerî Boyîk de bi sernivîsarê helbesta kurdî di edebiyata kurdên Sovyetê de bingehê dengê edebiyata esîl ji pey salê şêstî re hatin bîstin. Şikoyê Hesen, Mikaîlê Reşîd, Fêrîkê Ûsif, Simoyê Şemo, Egîtê Şemsî, Eskerî Boyîk, Tosinê Reşîd, Çerkezê Reş, Elîxanê Memê, Bariyê Bala. Di gotara Eskerê Boyîk de em dixwînin. Barî bala xwe re ronahîke geş, kûrayeke anegor û bîneke xweş anîn. Belê, çawa Eskerê Boyîk dinivîse, edebiyata kurdê Sowêtê bi cûrê nawerok û temamiya xwe şaxekî edebiyata kurd daye taybetî ye. Rast e li xerîbiyê hatiye efrandin lê mîna xwîn û goşt tim li welatê xwe ve girêdayî bûye. Çawa me berê got, helbestvan Barî Bala niha digel mal û neferê xwe di Komara Qazaxistanê de li bajarê Almatayê dijî. Dîsa jî xizmeta gelê xwe dike. Bi navê malpera û radyoya Erya Teze û bi navê radyogudarên me em helbestvanê me yê ezîz re temenê dirêj, saxî, silametî, dilxweşî û berdewamiya serkeftinê wî dixwazin. Niha ez ê çend helbestên Barî Bala pêşkêşî we bikim. Dayika min Kurdistan. Dîroka te ez vedikim belk û belk wek te kesî qet nedane şêr, leheng. Îro dîsa ser te bûne qal û ceng îdî bes e bibî kole Kurdistan. Dora te ye neyar qut ke ez heyran. Mezopotam axa te ye kubar be. Akad, Kardûk gelê te ne kubar be. Agir, alav rewşa te ne kubar be. Îdî bes e bibî çarpar Kurdistan. Dora te ye neyar red ke ez heyran. Kawe, Goyders, Rustemê Zal te de ne. Kal Awêsta, Ceşna Newroz te de ne. Mem û Zînê, Zembilfiroş te de ne. Îdî bes e bibî bêzar Kurdistan. Dora te ye neyar alt ke ez heyran. Hesretkêşî te me welat. Dinalim, dizêrim bê te welat. Bê pişt im, bê çar im dûr im welat. Sêfîl im, sêwî me bê par, bê war. Dêyî ez evledê te me welat. Xîret, şeref, zorê min î welat. Sî û star, edla min î welat. Wek te bilind tu erş tine gul î ez gulwanê te me welat. Hêlîna germ, qibla min î welat. Şeref, xeml, rewşa min î welat. Zemzemî, tewerkî bûy tev kurda, timê hesretkêşî te me welat. Rêwî me, digerim nawînim te. Direvim, dibezim nagihîjim te. Xalî nabin çavê min av û hêsira, dîl im, dil êş im, tengezarê te. Xwezil min bask veda ezmanê te, aza bimeşiyama ser axa te. Xwînxwar hemêza te zû derketa, Ewil pîroz kira min ceşna te. Ax felek. Ax felek, wax felek, bêîtbar felek, tu siyar em peya te nagirin felek, em hene, em dijîn, dizêrin felek. Carekî rêyê me bikene felek. Neyar hat, hebûn bir, şabûyî felek. Em keliyan, neliyan, seqirî û felek. Zar maşiyan, dê giriyan, nehatî felek. Carekî rûyê me bikene felek. Tev milet bûn xweyî mal risqet felek. Erd yê me em mane bê welat felek. Em dimirin tu dîsa kifş nabî felek. Carekî rûyê me bikene felek. Mirî çûn em zindî hûrxweş bûn felek. Tirbên me bin tanka pêpes bûn felek. Kanên me neyara kişandin felek. Carekî rûyê me bikene felek. Mergên me deştên me bedev in felek. Mal ya me em tê de firar in felek. Avên me dikişin em tîne felek. Carekê rûyê me bikene felek. Me Rustem da, Selahîdîn da Îngirî felek. Me Feqî da, me Xanî da Xeriqî felek. Em bi nisîn, em çilmisîn nehatî felek. Carekê rûyê me bikene felek. Helebce tev bû jehr geş bûyî felek. Çûk helyan em nalyan te xweş hat felek. Mêr mirin keç zeryan tu ku bûyî felek. Carekê rê me bikene felek. Qasim hat, Seddam hat, doş bûyî felek. Kemal hat, Cemal hat geş bûyî felek. Teyra em kuştin te fêz da felek. Carekê rûyê me bikene felek. Pir dergûş ser berfa qerisîn felek. Hilecan vala man te xweş hat felek. Xortê qenc dotê baş qirqot bûn felek. Carekê rûyê me bikene felek. Şevlê dûr geliyê kûr betilîn felek. Çemê gur ser me da miçiqîn felek. Bextê me tim reş bû tu kuyî felek. Carekê rûyê me bikene felek. Xwedê em dergê xwe awîtin felek. Ser erdê em rehet qet nebûn felek. Birîn me axiwîn te kev neda felek. Carekê rûyê me bikene felek. Em kurd in qels nabin bîr meke felek. Pêş dijmin ber zulmê narevin felek. Yan mirin yan welat dew ev e felek. Carekê rûyê me bikene felek. Ax bê welatî bê welatî. Jana welêt êşa welêt ez helandim kirime rijî. Xerîbê de ez keribîm hêsra çavê min kirine tijî. Dîsa îro ser min kenyan min re gotin tu ku hatî. Hineka jî ti nas kirin em nizanin çi miletî. Hijmetkar bûm vê ecêbê ketim nava mitalê kûr. Him kevgirîm him ricifîm xema birin heyamê dûr. Min got kurd im xuliqî me ser wê axê bendê Xwedê. Nolî gişka min jî mêtî ye şîrê spî bistanê dê. Welatê min Kurdistan e parek aran parek zozan. Dicle Firat refşa min in bihar bihar dikin tofan. Mem û Zînê Xec û Siyabend Zembîlfiroş fexra min in. Kave Goyderz Rostemê Zal taca zêrîn serê min in. Dîrokê de rêça min heye cîhanê ev eyan e. Dew û dozên min kirine her çar qulbên dinê zane. Bextêm reş hat, rizgar rûyêm ne kenya ji min dûr çû. Ra û risqet ji min standin zirav kirim nolanî mû tev şerqa kal min aza kir. Ewledê min sîvî mane birçî tazî dikin zêrîn him bin him ser axa min kane berî berî da zane dinê neyar dilêm kiriye çarpar dişevitim nav wê zilmê tev heya min hemû birin ser pişta min agir dadan. Dil hinavê min peritîn, bûne cî kulan, derdan. Qetilkara li welatê min kirine libasê sor, bav û birê min kirine hepsê tarî bi destê zor. Xwest baxçê min bûn goristan, kal û pîrê min dizêrin, bûkê xemle ser bi xêlî ber perde de hêviya mêrin, dê û xwişkêm dilowînin ji çar qulba nayê îmdad. Heta îro kesek tune xwînrêje re bêje celad, mervên dinê rica dikim, werin halên bikin mêze. Xwînrêja re îdî bêjin kî ye kevn, kî ye teze, dem hatiye, em ê heqê xwe bistînin bê şik ese, Kurdistana min cinet e zulmê derxin îdî bes e. Welat, Him dinalim, him dizêrim dûrî welat, Dil hejar im, tengezar im nûrî welat, Tirs û xof im sipûk pê me tu ne bawar, Jan giran im tu melhema min î welat, Xerîb war im, hêlîn sar im kurd im welat, Hesretkêş im te nabînim der im welat, Zelûl xem im xalî nabin çav şisira. Stûna dilî bext mirazê min yê welat, Per û baskî xem rewşê timê welat, Qidûm qamî şeq û şamî min ra welat. Bêy te îdî ez bedhal im nema tewet, Ziyaretî ti verkî boy min welat. Hey dîlbera min ê bêzar. Boy te dikim ez zarezar. Ez şana bim bê te ti car. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê îsaf bike. Ax kesera min pir meke. Were xemêm te bela ke. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera nolî gula. Dinya ronik min bû vala. Te sîfîl kir bariyê bala. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê misk emberî. Lelî dûrî zêrê zerî Susin rihan gulaperî Min neqete gelek zû ye Hey dîlberê bextê min î Namûs xîret tacê min î Emr jîn e heya min î Min neqete gelek zû ye Hey dîlbera hîva siba Ro derketiye îdî rabe Te bîr nakim hezar tobe Min neqete gelek zû ye Hey dîlbera min e delal Boy te bûme îdî qewal Çilke avî cîda zelal bi neqete gelek zû ye Hey dîlbera min e nazik Dil hinavên bûne kizik Were barên bike sivik Bi neqete gelek zû ye Hey dîlberê biska şeke Zilfa berde çava kilke Zû ye karê çûnê meke Bi neqete gelek zû ye Hey dîlbera min e çavreş Carek pêş min dîsa bimeş Dilê melûl te bike geş Bi neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e cindî. Şirîn şerbet him jî qendî. Rebê jorîn min ra şandî. Min neqete, gelek zû ye. Hey dîlbera min e hûrî. Qirqa qemer tijî morî. Bêyî te xurên bûye girî. Min neqete, gelek zû ye. Hey dîlberê nişa xasî. Eslê xavo zû da nasî. Tu koç dikî min napirsî. Min neqete, gelek zû ye. Hey dîlberê gula bînî. Xecî, Eyşî, Xatûn Zînî pir qîmetî, erzan nînî, min neqete, gelek zû ye, hey dîlberî, zehf îtibarî, av kevserî, him emperî, rojê şeveq min bûn tarî, min neqete, gelek zû ye, ey dîlberî eman eman, tav ketiye berî çeman, çavêm rê ma were mîvan, min neqete, gelek zû ye, hey dîlberî tarhanî, Hemayîla ser dilanî hem tebîbî hem luxmanî mineqete gelek zû ye. Hey dîlberê te nabînim, nolî berê dihebînim, sevde ser im hem jî dîn im, mineqete gelek zû ye. Hey dîlberê hîvya te me, bi kêlime bendê te me, bêyî te îdî ez tune me, mineqete gelek zû ye. Hey dîlberê isa isa, diçî nakê ji min pirsa, min dispêrî kîjan kesa, Min neqete, gelek zû ye. Hey dîlberê kanî, kanî qew qirarê te dan kanî, min sar bûne li hêv xanî, min neqete, gelek zû ye. Hey dîlberê tîra dilî, pir bedewî him aqilî, keva neqşî rind bilbilî, min neqete, gelek zû ye. Hey dîlberê bihar hatiye, gul vebûne leglek hatiye, nefsa jar e, boy te tî ye, min neqete, gelek zû ye. Hey dîlbera min e hûrî. Qelfe qelfe diçin zerî. Tu tunenî halêm girî. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê dev bihor e. Newroz hatiye nolî por e. Bixemilne kav kubar e. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê roj nîvî ye. Evr hatine kerasî ye. Hêsrê çavên bûn kanî ye. Min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e Taylan. Ez ê bigirîm sibat, nîsan. Payîz, havîn, him zivistan min neqete gelek zû ye. Hey dîlberî ez bi heyran, ez som dixwim zoriya sîpan. Dû te nabêm kesî ra can, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e bêçaq, qelem heliya ku bû muçaq. Te rih biriye maye qalik, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e canê, me sond xwaribû bi Qoranê em tev herin Kurdistanê min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera xal û xetê, xuliqê yê ji qudretê, dîtina me çû qiyametê min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e cindî, şivêta te min kes nedî, te ez kirim rêviyê nîvcî min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê dinya dor e. Mirin emrê Rebê jor e, bêdor diçî min ra zor e, min neqete gelek zû ye, hey dîlberî sibe zû ye, şeva tarî îdî çûye, mak dimaşe lorîk dû ye, min neqete gelek zû ye, hey dîlbera min e texbîr, bihar hatiye, bike tivdîr, pêş Ezraîl nebe feqîr, min neqete gelek zû ye, hey dîlbera min e zane, dil dihele ji kerban e, bî te lal bûn zar ziman e. Min neqete gelek zû ye hey dîlbera min e pir nas Poz xizêma gerden wek gaz Were xema bibim xelas Min neqete gelek zû ye hey dîlberê hîvîdar im Pir nexweş im kûr dinalim Min nehêle birîndar im Min neqete gelek zû ye hey dîlbera gerdengazê Sûret sora dêm gevezê Bêyî te bengî dil re nazê Min neqete gelek zû ye. Li baxê min bû zivistan Wey dîlberê li Gulîstan Li baxê min bû zivistan Wey dîlberê li Gulîstan Hay dîlberê li Gulîstan Çilmisîn gul bax û bostan Wêran ez ê malêm xirab. Hey dîlberê di me nale Feqiyê têran wî bî kale Nexweşekî pir bê hale Hey dîlberê hi me nale Feqiyê têran îdî kale Nexweşekî pir bê hal e. Subha ji navê te ra tenê xalek ji xala yerdenê Subha ji navê te ra tenê Xalek ji xala yerdenê Xalek ji xala yerdenê Te wezîn kirim berdam dunê Wêran ez im malêm xirab Wey dîlberê qemenale Feqiyê teyran îdî kale Nexweşekî pir bê hale Hey dîlberê qemenale Feqiyê teyran îdî kale Lê kalekî pir delal e. Pêkvebûn çiya baniyê Hey dîlberî de tu zanî Kulîk vebûn çiya baniyê Kulîk vebûn çiya baniyê Bilbil pirskêr feqî kanê Wêran ez êm malêm xirab Hey dîlberê tu me nale Feqiyê teyran hîdî kale Nexweşekî pir bê hale Hey dîlberê tu me nale Feqiyê teyran hîdî kale Nexweşekî pir bê hale. Gudarên delal ve gudariya bernamaya Radyoya Ûriya Teze dereqa jînenîgariya û berhemên helbestvan, nivîskar, dramaturg û prozaîk Barî Bala kir. Hevpeyvîna digel mamosta Barî Bala em ê di beşa bernamaya ya duyamîn de raberî vebikin. Veşana me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêlas Turkî pêşkêşî vekir. Hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.